Xal. Bi vî şekilî hûn dibînin hindî tu diçî nêzîk. Ev nanê Kurdî taybet e. Yanî tu vî nanî dixwî em niha dijin tabike Elî Begê ya. Xelk hemiyan pêlavê xwe xistiye. Tu diçî ser serê van kevir û. Sala 1940 de ev qehwexana heye. Hêla em rûne niştinî me hêla kebab nexwarî parê me dabû niza kê pere dabû. Xelkê ku têne vir kêfxweş in. Bi cîhazê qise dikin bi hevalê xwe re yan jî mesela maliyê din em bijin. Rêz û silav xwişk û birayê delal îro dîsa em ji Hevlêra payîtext in her wisa Kurdistanê ne beşa vîdyoya me ya dudê ye eger beşa vîdyoya me ya ewilî ve nedîtiye hûn dikarin ji rûpela me ya youtubê bibînin her wisa bi me re bin em îro roja çarê ye ji Hevlêrê ne ez dixwazim her cihê Kurdistanê xweşik nîşanî me bidim em ê hene kî derê em bi hev re bin Da ku em herin ku em hene kî derê. Na dişne kî derê ez ê ve bibime nav cî telefona Hewlêrê de gelek meşhûr e. Ev derê telefonê em bêjin dest du yan jî telefonê we pê kar kirî dîsan dikarin tê de bifiroşin yan jî hûn bikarin sîmkarta vê derê xwe re bikirin yan jî em bêjin kesê ku TikTokê de ye her wisa em bêjin hediya dikire vê derê hûn dikarin hediya jî bikirin lê belê mixabin tişke dijî ez dixwazim bêjime me hevan û ji tu Kurdistanê de bawer bike ev tiştekî Ne xweş bû ku min dît vê derê ez nîşanî ve bidim. Xelk tê vir hediya dikire. Bawer bike belkî milêrî milêrî hînî ku gelek kes hebûn hatin 1000 euro, 2000 euro yan jî 2000 dolar dida çi? Dida hediye. Ku şevê hewre bişînin. Yani ev tiştekî gelekî metirsîdar e ji ser tevayê Kurd ha yani Kurd. Tiştekî çawa tu tu jiyanê de jiyan dikî her wisa tu dişixulî tu bînî ji TikTokê de belav bikî. Û her wisa em hatine kolana çawa kolana meşhûr de ku hemî telefon wê derê eger hûn hez kin telefonê xwe difiroşin Kurdistan yan ji Rojhilatê ji xwe re telefona dikirin dibin difiroşin çike vir ji hemû welatê din erzantir e lê belê ku Çunkî her tiştek tê Kurdistanê, kî derê tê Kurdistanê? Ez bêjim ve. Her tiştek wextê tê Kurdistanê hevano diçe Dubey, Dubey jî tê Kurdistanê. Yani em bêjin Amrîka, Amrîka tê Dubey, Dubey jî dişîne Kurdistanê. Parê em bêjin ştoya dibêjin yan jî parê ew kê nastînin. Çi dibêjinê bîra min çû bi xwedê Kurdî. Almanya yani Kurdistan distîne ne zêde em bêjin distîne. Erzan dibin. Vê derê erzan gelek kes têne vir xwe telefonekî dikirin dibin yan jî têne vir îşê xwe ji dikin telefona ji dibin. Min hez kir ez zêde telefona Pisyar bikim ez naxwazim zêdetir vîdeoyê dirêj bikim. Ji ber ku ku gelek kes vê derê nas jî dikin ev ê nas nekin ku dervê welat in min xwest evan nîşan bidim çunke gelek youtuberê kê youtuberê tirk têne vir nîşan didin em dixwazin vera youtuberiya kurdî bikin ku zimanê kurdî welatê xwe de ciyê xwe de şerê xwe de vîdeo bi vî şiklî bikêşînin were ku hûn vîdeoyê me binêrin. Her wisa berdewam diçin ew ve gelek gelek qerebalix dibe. Niha saet teqrîben 11 nîvro ye. Gelek germ e, gelek kes derve nine, zêde nayne derve. Direng tên, saet em bêjin saet 5 êvarê, 6 êvarê tên. Yani tu vî kolanê bibînî, tu vî kolanê de nikarî têxa xwe bêjî. Dibêjinê de vir naw mobayl firoşekan yan jî tacîlî dibêjine vir navê wê derê Ev e kesî ku hez bike dikare pisiyê bikeve wir. Serçav biram. Baş kaka. Ha ji ber hindê ez hatim ku nîşanî ve bidim. Eger hûn hatine welat hûn wê derê ji nas bikin em herin do êdî birayê wê here kî derê. Ji bin qel'ê de qehwexana Miçko heye gelek mêje ye. Yanî tiştekî folklor e, tiştekî folklorekî gelekî ciwan û nazdar e. Çawa wî jî dibêjin gelek xweş e. Em bi hev re hene jor ez jor de ji nîşanî we bidim û hûn jî qehwexana Miçko bibînin. Silav biram baş in. Kaka vîdeoyekê ekim ba çayekê dixwin. Serçam. Ewa qehwexana Miçko ye. Ciyekî folklorê ya gelek kesê em bêjin ewane hemû xwezana eks û resmê ewane jî xwişk û birayê hêjar folklor yanî folklor tu bêjî tiştê qedîmî. Va rastî tiştekî gelekî ciwan e. Yanî eva hunermendek Kurd, eva ge hunermendê Kurd in, eve jî hunermendê ser çav min re başî. Awa werziş û rê. Awa ne ji hunermendê Kurd in. Ava çayekî qehwexana Miçko em ê vexwin gelek meşhûr e. Sala 1940 de ev qehwexana heye. Ew qehwexana kulturî û yanî tu vir dirînî heyat e bira. Ew çawî heyat e. Bi rastî ciyekî zor zor xweş e. Destitan xweş bi bira. Ewa Kurdî niye, ewa Kurd e bira, ew Kurdî niye bira. Keltûrê xwe binasînî, resm û şonê ciwan keyfin bêde. Bes êsta hindekî zû e li ber ew ê qerebalix niye, qerebalix dibiya. Bi şew. Saet çendê qepat dikin? Ew qehwexana Miçko bint qela Hewlêrê de. Û saet sê jî girê dide. Sibê zû zû wekiriye. Ser we jî her wisa xwarin heye bes çay e. Bes çay heye yan jî xwarin jî heye. Sibê ne. Sibê zû dikarin taştê bixwin, taştê heye û her wisa ser we jî heye. Erê heval em niha kî derê ne? Em bazara nîştimanê de. Bazara nîştiman bi vê şiklî hemû ciyê cilikan e. Yani cil difiroşin bi vê şiklî. Hemû cilê rastî ciwan in. Hemû hemû envayê cilik tê de hene û cilkê vê ji rastî kêfa min lê tên. Çunkî silûbê wan yan jî ew kê wan baş in û her wisa pêlav û solik û kondire û bi vî şiklî hene. Dî ez çi bêjim ev e. Mesela derve hene, derve belkî hindekî erzantir bin yanî ji derve wan wekî ku min got ev e ev dera ciyê ku ez hatime xwarê hemî tiştê elektrî hene. Em bêjin band yan jî semaa yan jî muzîkê û gelek tiştê otomobîlê yê yê erebê yê tirimpêla vir difiroşin. Envay asan bêjin tiştê ku makîna rû rûyê xwe çêdikin. Her wisa saet û meat. Niha em ê hene aliyê kî derê? Niha em ê herine aliyê televîzyon. Yanî cî ku televîzyona difiroşin. Eva binê bazarê nîştimanê de yanî bin bazara nîştiman de eva. Ber hindê jî min xwest ev vir jî nîşanê me bidim. Eger ew motora bêle. Yanî her tişta elektrobê jî vê derê heye. Tu çi tişta bêjî? Bi wê ciwanî hemî ji vir difiroşin. Ew beşa beşa hindê bû min nîşanê ve da. Ew beşa jî beşa satelayt û em bêjin beşa mahvarê û başa ku îşê televîzyonê dibîne û kanala ev beşa beşa hindê ye. Eger tu tê vê derê Ev dero jî tiştê erebê ne, otomobîlê ne bi vî şiklî. Bi vî şiklî ew ne jî bandê muzîkê ne, band. Eger hûn bêjin tiştê bi ciwanî vê derê hene, yanî em bêjin eslî heye vê derê. Vir heye, tiştê eslî jî heye, tiştê Ne baş jî heye. Maya ser parî ku hûn lê didin lê belê. Gorî dewletê dinê, gorî cihê dinê ew tiştane gelek giran in, gelek xelkê devdora Kurdistanê têne vir ji xwe re dikirin. Yanî rastî em bêjin mesela xelkê Îranê, xelkê Tirkiye, xelkê Sûriyê, xelkê em bêjin dîsa Iraqê têne vir wana dikirin. Yanî rastî erzan e, gelek erzan e. Yanî pêka wê dewletê em bêjin Îranê de gelek kes tên wê derê qaçax van tiştane xwe re vir dibin wê derê difiroşin. Her wisa bi vî şiklî ev televîzyon û makîna cilikan e. Silav biram baş î? Heval ez hatime ciyê ku televîzyon û her wisa makîna cilika pê cilan dişon. Selîm pisyarî bike. Pêşangayê Selîm elektronîk. Ewa ji pêşangayê Selîm e çunke gelek kes hene devdora Kurdistanê ne dixwazin qîmeta televîzyon yan jî qîmetê bizanin. Bixwast ez bêjim ve. Kak Selîm mesela Sony heye. Sony. Sony. Sony brand heye û teqlîdîş heye her du marke heye. Yani baş û xirapî. Baş û xirapî bes lêrkana başeke niye bes teqlîdekê heye. Wekû birên şaşa waniya. Şaşa 55, 43, 50, 65 heye wana. Mesela 65 çend e? 65 se'rê ba 300 dolar ya. Yani 65 inç inç dibêjinê de û her wisa zon dibêjinê de Almanya her wisa Tirkiye dibêjinê de 65 mastaya xwe awa ji berê dêje 300 dolar e. 300 dolarî ye. Wallah baş e bere. Baş e ne se'rî münasibe markê dîş manê ye hez dike. Çünkü hêşta ew başî wî ye waniye xirapî wî jî heye. Xirapî wî jî heye û lê baştirî jî heye. Xirapî wî heye 260 dolar, 265, 275 wekû Yani xirapê xirapê wî jî heye û 250 û 160 weniye. 260, 250, 270 markê General, Generalîş bêdax û baba. Emen etu yek lewana çilê dirûst zekam nawe kilo xolê dev deynî. Ha General dizan yani çi yani her kesî çi markekî xwast. Numune numune. Têje tu çi wê derê tu navekî dibêjî Çîn yani Sînî Çîn. Tu navekî dibêjî mesela navê xwe bêje navê kesekî bêje û lê didin tîn. Her wisa xesarê pês ew ê dişon cil. Markê Boşt niye. Boş niye. Boşt Almanya. Zana Almanya hena şit lêre merğuba li Almanya merğub niye. Hena şit li Almanya merğuba. Ne ne rast dike rast dike. Mesela Biko kiloya ba 550 dolar ya. Markê Sanime ya 12 kiloya ve 300 dolar ya. Ew çend ew çend 10 kilo bû. Ne 12. Ew 12 kilo bû. Çendî bû? 550. 550 dolar e. Ew jî 12 kilo markê Seniyar 300 dolar. Samsung ya 9 kilo ya ba 400 dolar ya. 400 dolar Samsung 9 kilo. Full dijitali pêdirin kamera. Samsung me ba 250 dolari. Rast. New muwasafat. Dedim zor zor memnunî tu me kaka. لە خزمەتم ساعت مازەکەم بە ڕێزی خۆشحاڵ بوو. لە خزمەتم. ساعت مازەکەم حافظ خوا لەگەڵ. چاوکەم. Yani min got ev e rastî qîmetê vir gelek erzantir e hetanî tewayê devdorê. Wekî me got ev e min xwe dizan tiştê elektro sedî de sed ji kî derê tên Çînê tê. Başê wan jî hene, xirapê wan jî hene. Min xwe dest Hevana em sar bûn niha ez ê herime kî derê ez heme restorana Ebû Şehab. Ebû Şehab di restoranê xwe hene rastî Hewlêrê de gelek navbang e restoran kevî şubê di diwe kiriye yek jî şubê yek. Ez diçime şubê yek rastî me wê derê nan xwariye ci ez dizanim ew bi rêz hevalê me xelkê vir û her wisa bi taksiya xwe me dibe spasî dike. Biram baş inşallah. Ser çawan biram. Edî wez'e ku e wez'e. İş ku e iş. İş çawa ye. مام ناوەندیە. Ha? مام ناوەندیە. Valla baş e. یعنی Yani ne zor baş ne zor xirap e waniye. خراپە نە باش باشە. Ey baş biram. Zor turist têne lêre. Xelkî turist kê ziyatır dê lêre xalim. Turist? Dê xelkê dê bo xwe piyasiyeke ew ê îş dike na em behsê ew îş dike niye. Mesela Armanî û yan jî çî pê bilêm Amrîkiye û کەمە. Britaniya هەیە کەمە. E. کەم دێ. Mesela ew dike hemû. Ji bo îş têne lêre ne? Zorî bo îş tên, zorî bo piyase tên, zorî bo sefre û siyahî tên, ereb. A li ber sefre û siyahî behsê tu dikim. Erebî zor dê. Ereb kîhan ereb tên? Mesela ereb Iraqê tên. Cunûbî xoman, cunûbî xoman. Iraq weniye cunûb. Baş e. Çünke zanî xerîb baş e. Mesela xerîb pare tîne. Bizan tu îşî tu bi xerîbî heye. Mesela xelkî li derê bê eger îşî bikey zorbey xelkî etu radiwestîne û ziyatır îşi ta dibe. Li ber ew ê pirsiyarê dikim. Erê hewa da em diçin belkî min gotî we dibêjin Ereb Erebê Iraqê têne wê derê zêdetir û her wisa jî baş e îşê me ne xirab e ne, ne gelek baş e ne gelek normal e weset e nawendê ye. Evano em hatine restorana Ebû Şehab. Ev dera çîştîxaneyê bawkê Şehab pê dirên bes dêjnê de ev dera çîştîxanê yanî restoran. Em hene jor ekê hûn dibînin xel rastî gelek gelek tê vê derê wekî ku ez bêjme ve. Ji vê şîvazê gelek xel tê derve cî çay ye jo de cî xwarinê em herin bibînin. Ew dero ciyê donerê ye. Mesela keskî hez dike ku donerê bixwe, wê derê donerê dixwe. Kesê ku hez dike donerê nexwe, diçe jor de nan dixwe. Em ê herine jor, a jor çi heye? Ev e jî Ebû Şihab e. Kak Seyfî ye lêre îş dike em hez dikin dîsa xwarina Ebû Şahab nîşanî we bidin. Rastî xwarina Ebû Şahab Ebû Şahab li zor heye we niye min min xwast salê 2015 ez vir bûm. Hemî gavî dihat me bi rastî xwarinê xweş heye. Spas. Memnûnim ewa salatê tane duayê xwarinê. Baş. Çawanî. Ava no her wisa her kesek tê tiştekî bi vî rengî tîne hindekê ye mesela Coca Cola ye yan jî av e yan jî nan e yan jî xwarin e yan jî salat e wekî vê û her kesek tê tiştekî tîne xwarin nan em ê dîsa ji biharê lê birin û nê bibînin ku wextê ku tu tê rûtinî jî eger tu vana nexwazî jî her bo te tê yanî Nexwazî jî tê. Rastî gelek xweş e. Em bizanin îdî çi yê wê qerebalix e. Rastî gelek qerebalix dibe. Lê belê gelek îşçiyê wî hene. Kak Seyfî. Canê min. Êwe çend nefer lêre îş dikin? Hemû Valla teqrîben 95 Onda debî 95. Maşallah. Zor baş. 95 kes vê derê dişxulin eva. Eva heta direng heta direngê şerê dibêjime ve yanî gelek tişta tînin û her wisa jî tirşî ye, salad e, sûp e û teşrîb dibêjinê de nizam çi dibêjinê de vê derê. Bi hev re em lê birênin. Rastî Ebû Şehab derew de negotine Ebû Şehab. Yani rastî xwarina wî gelek xweş e. Ez heyatê nikarim vê hemî bixwim ama tu bêjî jî nebêjî jî bo te tînin. Spas. Wekî min got ev her kesek tê ewî tîne. Her kesek tiştekî tîne. Bi vî şiklî niha em wisa Ano min dibêjinê de qozî, qozî Bexdadî ewî ne firê fêrê de çê dikin yanî firin dibêjinê de çê dikin. Û her wisa min xwest gelek xweş e. Ez xwe hez hejij dikim. Dîsa jî me got ka em bizanin vir jî çawa çê dikin. Bi hev re bin heva nava me. Heva min belkî min got te de heva her kesek her tiştekî tiştekî tîne yê cîhan pak. Lê ez nizanim çi bixwim a. Îja hêla hindik tiştî man hewano. Ez tiştekî nîşanî we bidim da ku qîmetê bizanin û li kamêra xwe vekin bi vî rengî vî scan bikin. Gava ku we eve scan kir hûn ê hene nav qîmetê vir de. Û qîmet vê derê heye fût mêno. Fût mêno yanî ez ê vir bixwim eva jî dêrîwêrî ye. Dêrîwêrî jî ji derve. Mix grîl bi çendê ye? Bi 24 dînarî ye. Eva jî chicken wings 15 dînarî ye. Eve jî mix grîl yanî mix grîl yanî ya tewa têkelayî. Meyt kebab ew jî 18 dînar e. Kebab ew jî 18 dînar e. Yanî qîmetê wê ne xirab e. Yanî belkî ji bo xatirê xelkê ve nizanim. Ew bi vana ye ha. Bi hev re ew qas in. Yanî rastî dî 15 dînar yan jî 25 dînar rizqê wan ê herî herî biha 25 dînar ye. 22 dînar, 23 dînar, 22 dînar. Yanî rizqê wan gen ne gelek biha ne hevano. 22 dînar dike çend? 22 dînar dike 17 euro, 15 dolar bi vî rengî. Eva Seyfî birayê min xwarina me anî bi vî şeklî. Biram destet xoş bî zor spas. Bixwe qey ez zarobeta me. Ha. Hevano ev ye. Bi vî şeklî min birinçê têkela xwast. Eva ewa waniye new çî? Tepsî ye. Tepsî birinçê têkela ye, qozî ye û birinçê ispî ye. Ewane me xwast. Eva non jî me re hat. Masta Pepsi korucu. Coca-Cola ki zero gram. Goşt bi vî rengî, bi vî rengî me nedît. Yani ez dikarim bêjim ku bi kêm ciya de ew xwarina xwariye. Em ê nanê xwe bixwin, xilas kin, dîsa jî em ê bi hev re. Em Ebû Şehab yanî restorana Ebû Şehab derketin. Ev nanê ku min nîşanê ve dayî xayî, ev nan 22 dînar bû. 22 dînarê me teqrîben dike 19 dolar yan jî 18 dolar. Rastî yanî ev goşt bawer bike ji bal min belkî ev goşt tenê 25 dolar heta 30 dolarî heqê wî bû. Çünkü goşt kiribûne cîkê wek ku firinê de bi rastî ez bêjim belkî 10 saet mabû. Rastî gelek xweş û birincê wê ji me dît sê birinc û selat malat hemû tişt. Gelek xweş bû. Kesê ku hate Hewlêrê rastî yanî serdana Ebû Şehab bike qet peşîman nabe. Dîsa jî em bi hev re herin ka em ê hene kî derê birayê ve nîşanê we bide. Eger hûn niha de nebûne endamê rûpela birayê xwe, rûpela me like bikin da ku ka em ê hene kî derê vîdeoya me jî derkeve pêşiya xelkê. Eger em vê zehmetê dikişînin ji bo xatirê ku em bikarin zêdetir xizmet. Haydê em herin heval û em hene kî derê em ê bi hev re lê. Ev dera dêjnê de şêsmêtiya Hewlêrê. Şêsmêtiya Hewlêrê bi çi şêwazekî ye? Ew şêsmêtiya dora Hewlêrê digere. Meselem şêst metrî heye, 20 metrî heye, her wisa 120 metrî heye. Bi rastî gelek gelek xweş e. Ez bêjim 135 nizam û ev hemî der dora Hewlêrê hemû dora Hewlêrê digerin. Yani evê tu bigerî dîsa tê werî ser vê cadê bisenê. Gelek gelek ciwan û her wisa Hewlêrê hatiye çêkirin. Ez xwe sala 2015 ku vê welatî welatê xwe em çûn em bêjin Kurdistanê ez sala 2015 min vê derê êdî ez çûme dervê welat. Gelek ferq kiriye ha. Yani Kurdistana heft heşt sala neh sala berê niha gelek gelek ferq kiriye. Em bêjin bawer bike welatê dinê. Yani welatê derve em bêjin ez ji Almanya de eger ciyekî çê dikin belkî sê sal, çar sal, pênc sal. Lê belê rastî cî gelek gelek xweştir hene. Kafeterya û her wisa kafe, bar û restoran ciyê rastî gelek xweştir hene. Em ê evê nîşanî ve bidin bi me re bin. Eger hindî ez bikarim ez ciyê ciwan û xweş nîşanî ve bidim da ku hûn bizanin Hewlêra rengîn û ciwan çend ciwan e, çend xweş e û çend pêşkeftî ye bi rast. Eger hûn çûne welatekî din ê bawer bike ne însanê bi vî şiklî wekî şiklê Hewlêrê hûn dê bikarin bibînin. Ne însanê bi vî rengî erzanî bi rastî ji bo kesê ku Ewropa tên gelek gelek erzan e wê derê û her wisa jî xelkê Hevlêrê, xelkê Kurdistanê wekî min were gotî gelek mêvandost in, gelek rastî alîkariyê hez gelek gelek min kêfxweş dikin. Ez hemû gavê hez dikim bêm û bême welatê xwe ku ji Hevlêrê be her kî dera Kurdistanê be ku ez bimînim lê belê hêvîdar im eva Kurdistana me ya rengîn û şîrîn hemî gavê pêş here ku ez wisa bextî ku welatê xerîb bêm ji wî warî bibînim ez kêfxweştir bim hêvîdar im zêdetir zêdetir xweştir be û her wisa jî ez dixwazim tiştekî bêjim be yanî dîsa ez naxwazim zêdetir tiştî bi wî rengî bêjim ku Her kurdek ferqekî cudayekî bêxe nade. Kurdistana me dijmin bigire hetanî kurda bigire bi rastî bi rastî rastî fesadî nexweşî çunkî rastî gelek pêşço ye rastî gelek baş e. Yanî ez dikarim bêjim Kurdistana me hetanî 5-6 salê din ê bi vî şiklî pêş here yê dobêjê zêdetir be dobêjê pêşkevtî ti be rastî însanê wî mirovî wî Erê her welat dinyayê de heye, welatekî dinyayê, her însanê dinyayê, her em bêjin ku çawa bêjme ve dewletî wana her dinyayekî mişkîla xwe heye. Lê belê dibî hûn evî ji bizanin Kurdistan ne ev Kurdistan e ku wekî Almanya, Bêljîka, Hollanda çendîn çend sal e welat e. Yan jî em bêjin dijmindarê wî kêm in. Derdora wî wek gurê har tênê de. Em xwe Kurd hemû wek gurê har tênê de. Ê eva yê çawa bikare xwe pêş bêxîne? Wellahî gelek zehmet. Biz tenê vir bi dil û can were dikme got ewqas pîsitî û fesadî nexine nav hev. Yanî eger kesik tê wê welatê me dibîne Hewlêrê, Silêmanî, Duhokê, Zaxo, em bêjin Amed û nizan her kî derê dibîne eger pêşkevtiye çavê wî nederkeve. Xweşhal be ji welatkî min, çavê derdora wî dinyayê hemû wê derê ye ku turîstî dinyayê têne vê derê hemû basa wan dikin, em jî basa wan bi vî şiklî eger em bikarin destê hew bigirin, dikarin bi nû bi zûterîn wexte Kurdistana xwe hemû cihê xweştir û baştir bikin. Çunkî Kurd hemû gavê zehmetkêş e, hemû gavê em bêjin îş û şixlê xwe, jiyana xwe ji bo zarok û ji bo xizmeta kultur û keltûrê xwe rastî rastî gelek gelek pêşkeftî ye. Ez spasî ji we dikim hevalno. Vîdyoya me parve bikin da ku hindî ez bikarim xizmetê bikim, hindî ez bikarim rexne hebin rexna bigirim. Eger rexnê min jî hebe dil û can hûn dikarin rexna jî min bigirin. Ez çavê ve hemiya maçê dikim, silavê xwe ji we hemiya dikim eger hûn. Çi bikin? Pîriya birayê xwe. Em herin Kurdistana rengîn de êdî em ê hine kî derê, tiştê çawa bibînin bi hew re. Rêz û silav xwişk û birayê hêjar xêr hatin ser çava dîsa em îro vîdyoya xwe roja roja çarê ye wela em ji Kurdistanê dest pê dikin îro ez ba hevalekî xwe yekî gelek gelek bi rêz û ku ez ew bi rastî em kêm bêjin 10 sal e hev nas dikin roja ku ez tême Kurdistan yan jî Kurdistanê bo me şêrvanê Hêjar wanê bal me ye em bi hev re dişne. Xoşhal bûm dinyayek bi xêr bê. Qurbanê tu me şêrwan zan. Bi rastî tu her xwe dizanî xoşewîstî. Qurban dinyayek xoşhal. Ola ez û şêrwanê bira diçin. Em niha em şor dikin wa. Erê xwedê em niha diçin. Şêrwan bisine kê işte em diçine kî derê em. Walla keyfê te çendirî xoş em çînî. Okey. Em diçine Sora ew Em diçine Sora. Gelî Elî Begê. Gelî Elî Beg û Bêxal û Cundiyan û Cundiyan û Diçine şwêna ne şwênî zor zor xweş. Ciyê xweş em ê nîşanê we bidin da ku bizanin çi ciyê xweş hene Kurdistana me ya rengîn de ku hûn bibînin çawa ye. Ez û Şêrwanê birayê xwe îro sibê zû ez rakirim got em hene vê alî dixwazim ji te xweş bigerînim. Ez spasî ji wî dikim. û wextê xweş daniye ji bo me. Xizmeta qurbanê te ve ruhê min. Çavê min î. Şêrwan. Canê min. Edî jiyan ku dirwe lêre. Jiyan xweş derwa. Lekre min xweş e. Enne. Nik min zor xweş e. Jiyan bi xwe debî dizanî çon e. Her sext bîtin bi xwe detwanî xweşî key û detwanî sextî key. Rast we. Însanekan hemûyî xweş e, jiyan xweş her awa ye. Bi ciwanî jiyan bi ciwanî bikey. Dizanî Şêrwan em min xwe yanî ez xwe ez sala 2000 tu xwe dizanî sala 2015 ez çûme dervê welat ne. Heta îro ez bêjim neh deh sal e ez Kurdistanê yanî nehatime Kurdistanê. Ji nav wî deh salê de Kurdistan gelek pêş çûye. Yanî zor gelek gelek pêş çûye. Ji aliyê mesela ez dê dinêrim eger 5 salê dinê Kurdistan bi vî şêwazê here yê. Yê bigije gelek astekî baş. Hetman zor yanî şwêne geştyar. Ji ber hindê ez van vîdeoya ji bo xatirê xelkê me çê dikim Şêrwan can ku hindik cihê Kurdistanê bibînin ku meselem gelek kes hene ji dervê welat Ewropa de diçin qesta Tirkiyeyê dikin ku wê derê de bawer bike wana tiştek yek euroyê be 20 euroyê wan re hesab dikin yan jî her wana insan hesab nakin. Lê berê ew cihê me yê xweşî wê derê ji Kurdistanê de ku dêlin diçine dervê welat perê xwe ji derve derve yanî xerc dikin ez dixwazim ku bibînin wê derê ka çawa ye çi nîne. Em çinî inşallah. Û xelkê Kurdistan bi rastî yanî rêzbûna xwe de kes nikare bigije xelkê me yê Kurdistanê de rastî. Erê wallahi. Yani li lay li lay rêzbûnî de li lay mêwandostî de li lay hemû tiştekî de bi rastî gelek baş in. Em ê bi hev re herin ka ez û Şêrwanê bira em ê hinekî de. Birwayî nakim hîç xelkek wek xelkê Kurdistanê be mîhwanî û Rastî. yanî rêzgirtin û sîfat û ew şita nebî hîç keltûrekî dinyayê. Wallah rastî weye. Çünkü eger xwe ez xwe xwe ji Kurdistanê nejiyama yani ez wê derê nebama sala 2010 ez ji Kurdistanê bûm heta sala 2015 ez wana hemiye şahid bûme. Ez xwe wana nebînim ez nayim wê derê nabêjim belkî gelek kes bêje çünkü Kurdistan am ji ji Hewlêrê bigire heta Zaxo hetanî Duhok û heta Silêmanî Kurdistanî me yê dijî gelek gelek baş in. Welatekî emîn e, xweş e. Xelet fêm nekin lê belê ez behsa vir dikim ku na hûn xwe dizanin ji Kurdistana me ya vir ji bo me hemû Kurdan gelek gelek muhîm e, gelek gelek baş e ji ber hindê ez basa vir dikim. Çünkü ev dera mala me ya ewilî ye ku çê bûye êdî du em ê her sê malê xwe yê dijî ser hev de bidin eger em bi hev re bin ne wisa ne Şêrwan can? Ez aşiqê dilê te me, ez aşiqê bejna te me, ez aşiqê. Em gihîştine nav Xelîfanê, ev dera Xelîfan e, Xelîfan jî nêzîkê Geliyê Elî Begê wextê ku tu derbas dibî nav Xelîfanê re û tu diçî aliyê Geliyê Elî Begê rastî Xelîfan jî cihekî şehrekî gelek xweş e her wisa min xwest ez pêşî nîşanî me bidim em niha te derbas dibin. Hindî tu rêya diçe hetanî hidûdê Îranê Hac Umran dibêjinê de hetanî hidûdê Îranê yanî Rojhilata Kurdistanê diçe. Em her wisa di berdewam derbas dibin ku ku em cihê xweş û Hûn xwe dizanin çunkî Kurdistana me ya başûr. Çunkî germa zêde tê de heye hevano zû zer dibe yanî xweşiya xwe gelek xweş e germ gelek germ ema wextê ku tu çî aliyê Geliyê Elî Begê vî alî hêdî hêdî dinya kesik dibe. Dinya kesik dibe ji ber hindê ku wê derê hindekî hêniktir e. Ne wisa ne Şêrwan ez bêjim wisa ye ne? Yani hindê tu diçî alî Her çend got serê biçî dinya kesik dinya kesik dibe. Çünkü de wê derê hênik e, fênik e. Deste çîstana, deste çîstana. Deste çiya û miya û çiya miya jî xweştir e. Niha em ê hene nav. Şor dixîne Awa geliye, awa geliye. Gelî Elî Begê ne? Gelî Elî Begê. Gelî Elî Begê ew dera wekî bibînin av lêre vir lêre dest pê dike. Dest pê dike. Ew ji ala Kurdistana me ya rengîn e ku vê derê ja dest pê dike heval û îja dikan û ciyê xweş û ji her wisa xweşiyê Geliyê Elî Begê bi vî şîvazûn dibînin. Vê derê kafe, mafe, xwarin, marin. Ev her wisa em derbasî Geliyê Elî Begê em ê hene nêzîkî cî ku av tê de derbas yanî tê xwe. Her wisa wekî hûn pêlavê xwe diderxînin. Wextê ku tu derbas dibî tê Elî Begê yanî vî gelî navê avê de. Yanî neferê berê ku ez vir bûm tu pare nedistandin lê belê niha distînin. Ew jî dînarik dike, dînarik dike. Her wisa xelk bi vî şiklî tê. Şêrwanê birayê min. Wala. Em niha dêjin tabige Elî Begê yanî tabga ha tabga Elî Begê. Hûn xwe zanin hindik dêjinî de şelale bi vî şiklî. Lê belê eva tabga tabga ema berê Şêrwan em em berê hatine vir berê ev dera av ava berdine vî rûbarî ku xel nade derbas be wisa nebû. Belê tenê ew tavga hebû. Hemû hîç êstaka ça kiraya, gewre kiraya, mezin kiraya, xoş kiraya. Zor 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 zor. Geştyar zor e. Geştyar zor e. Geştyar zî şonê ew ha hezî lê ye. We niye ciwan bî, xoş bî. Çavekê pê nika li ger Hewlêr 10 derece ferq e. Gelek yanî eger kesî ku Bexdadê rabe vir dibe 20 derece ne wisa ye. Li ger Bexda zor ferq e. Gelek gelek ferq e. Ew kesî ku hez dike bê vir. Mesela Bexdad gelek germ e. Tê wê derê 20 derece jê re vir bihişt e. Yanî tu zana bihiştê ku. Zor e. Û her wisa ji rastî ji bo ji bo Kurdistanê gelek baş e ku geştyarî bi vî rengî bên wê derê. Xoş e Kurdistan, şwênekanê Kurdistan hemû geştyarî. Geştyarî gelek gelek zor e. Gelek zor e. Zor. Înşallah ciwantir jî dibe. Erê înşallah berfirawantir debî, xurttir bî, geştyar zor debî. Welat eger geştyarî nebû welat nîye. Na na nîye. Eme jî eme jî welat xelkî ewha nîn. Dijminê xwe jî dijmin nazanin her dost dizanin. Em xelkî Kurd bi rastî ew ha. Ay, înşallah hemû baş dibin. Ha înşallah. Li gel şêre şêrvan bizanin em ê hene kî derê bi hev re. Dünyaya xoş hal bûm. Way spasî dikim çawa kemê. Ewa rastî ew awana gelek ciwan çêkirine şêrvan. Ê. Xoşhal bûm paş 10 salî em êk dî dîtowa. Zor zor xoşhal bûm dünyaya. Em jî zor xoşhal im ku ew ro li gel tu ez û tu em hatine vir bi hev re digerin ku ciyê xweş tu nîşanî min didî ev ji bo min serbilind ke gelekî mezin e. Spas. Hemû cê ye. Edê em ê herin dîsa jî em ê nîşanî we bidin vekî hûn dibînin xelkê turîst gelek zêde hatine û vir re ji ser dikevî vekî min got me niha pê xwe de ez û şêrvanê hêjar em ê vir ser bikevin û di vê derê nêziktirî avê dibî ku ava jor de têr. Şêrvan rastî wê derê xweş çêkirine ha. Ha. Rastî sala 2013 bû ez hatime vir. Yani ne ew qas pêşkeftî bû ama niha rastî gelek xweş çêkirine. Ha. Dişne ber avê he? Dişne ber avê em xwe terkey. Em dişne ber avê em xwe terkey. Em hene xwe terken he? Erê walla em hene ber avê xwe terken. Walla Şêrvan ez çûme Swîsra. Ciyekî wekî eynîn eynî vê derê yani bira misa rûnê bila cemaet xelk jî me bibîne bi vî şiklî em bisenin. Bes kêmekî Şêrvan ji vî mestir bû. Neferê 7 euro 88 euro pere distandin. Para lêre nadin. A bes ew jî hebû melem hebû çi bêdinê qayîq hebû di qayîqê sar dibû diçûyî ber ew ber ber tabgê. A ew jî 20 25 30 euro bû. Belkî gelek kes têne vir em bêjin eurokî di eurokî jî nadin dînarekî didin dînarek dike Hiç. 6 dolar 6 sent dolar yani 6 sent dike çi nine? Nake hiç. A ji ber hindê em hez ke her tiştî ez bêjme xelkê da ku baş bizanin qîmet çawa ne çi ye rastî ew ciwaniya gelek xweş e. Ê tu Kurdistanê tu welatê xwe were ciyekî bi vî şiklî bibînî ku turîstê ne ciyê te û bi vî şiklî rastî gelek xweş e. Em bi hev re ez û Şêrwan em ê hene nêzîkê ku dengê vê xweşiya vir vekî ku tu dibînî bawer bike her tiştek bîra te çûye. Yani ez gelek ciya çûme lê belê ciyê ku tu welatê xwe de bî, tu welatê xwe de bimînî ew qas xweş, ew qas şîrîn û baş tu werê ciyê wisa bi ciwanî tu bibînî gelek xweş e. Dîsa jî em bi hev re bin. Mesela em heval û eger hûn bibînin vî derê qayîqê küçük kene vî de hindek kes hene hez dikin xwe re nav qayîqa her wene nav de û hindek kesî wisa bi vê şekilî xwe re lê dinêrin em herin Şêrwan car. Min nîşanî vedayî vir jî pêlekan yan jî meldîven hene, derçke hene tu ser dikevî tu diçî ser serê van kevir û van zinara û tu xwe re hez dikî ser ve tu dikarî lê birînî. Lê belê min tenê hez kir ez hindekî nîşanî ve bidim. Bes teswîr. ها؟ لا بابا بچن. بچن شلونك دیکه. ئێ دەچین بە چای قاوە خۆین دانیشتین لێخوانا جێش خۆشە. وەڵا؟ ئێ باش. ئەی هەموو ژیانێک بەسەر یەکا ڕووخاوە لەناو گۆرانیەکانێ و ناوی ئەوی پێ نووسراوە. شێرا بێزەحمەت ئەمن وەختی دەچم ئەمن وەختی دەچم ڤیدیۆم بگرە ئەو تەسویری ئەکەم. هۆکاری سەرکەوتنمە بۆیە ناوم بەناوە. ئەوانە ئەم ئیرۆ هەندێکی زوو هاتن یعنی ساعت چەندە نا؟ ساعت ساعت ئێستا چەندە؟ ساعت ساعت تقریبا 12 ji ber hindê gelek kes niha kêm tên gaveke ev dera full dibe yani tu nikarî tê de derbas bibî û her wisa hûn dibînin hêdî dû pişt me xelk zêdetir cemaetê em vir xelas em herin êdî em ê hene cîketinê دەچینە بێخا. em hene alî bêxal ne em hene alî bêxal em bi hev re bin. Xwişk û birayê hêjar ev dera jî Soran Diyana têjnîne em niha nav Diyana ne dera Diyana ne yani em daxilî Diyana bûn Diyana jî hudûdê منطقة Soran dibêjnî de û her wisa jî nêzîkî hudûdê Hacı Umranê wextê ku diçî Rojhilatê Kurdistanê ev dera nêzîkerîn cî ye. Evana rastî em hindekî birsî bûn em dixwazin herin em hatine Soran Diyana her wisa wekî min got em ê paşê herin em dixwazin hene cîkî restoranê restorana kebab derwêş dibêjnî de kebab derwêş rastî kebabê wî Kurdî ne û meşhûrin gelek gelek navdengî wî gelek zêde ye ji bo vê kebabê em herin bixwin ka tama wan çan em xwest em wî derî ji herin baş lê birînin em ê were jî dîsa wê derî nîşan bidin rastî ka kebab yan ew qas basa wê dikin kebab ew qas xweş in yan nexweş in em ê nanê xwe bixwin paşê berdewam vîdyoya xwe ya din em herin em bi hev re herin nan bixwin. 12 و نیوە. Saet 12:30 vê derê ye. Em birsî bûn yanî şêre wextê birsî be ja batrî xelas. Erê em hatin gihîştine ciyê kebabê ez û Şêrwan em derbazê xwarinê dibin em ê xwarina xwe bixwin. Kana em bizan kebab çan in. Xalê me yê sekiniye kebab çê dike. Ez tesvîrekî ji vir bikim ku hûn bibînin. Kebabê wan bi vî rengî ne. Xalo wê derê ye. Em hene jor. Yani kebabê mehşî tênê de, piyaz tê de, sîr tê de, êdî çi tê de ye? Sîr û piyaz û temate û bîber. Bamcanê sor, bîber û her wisa jî saladek jî ji bo me anîne ku hûn bibînin. Bi vî şeklî em rûniştine. Hûn bêjin mesela restoranê wekî restoran an jî gelek mezin e na ama yani rehet 30 nefer dikare tê de birûnê ama rastî gelek gelek qelebalix e. Mezin e bes taybet e. Ha mezin e taybet e heta gelek kesî bi derve sekinîne. Kebabê wî taybet e. Rastî Şêrwan ka bi tewayê Kurdistanê hemî ciyê Kurdistanê yek bi yek hewer nas dike. Kebabê me hatin rastî kebab gelek gelek ciwan xuya dikin û her wisa domatês her wisa bancan sor kirine kebab û her wisa salat bi vî rengî ya Şêrwan jî eynî wisa ye û nanê wan jî taybetî çê dikin wekî min were gotî xwe çê dikin her hemî rojê û hew lîmon û bi vî şeklî min xwest ku em bixwin. Nanê taze em hilgirin kanê payiyekî xweş xwe re ez çê bikim ku ez bizanim çawa derbas dibe. Walla kebab gelek xweş xuya dike Şêrwan. Rastî gelek xweş xuya dike ha. û her wisa wekî gotî. Limona Wallah gelek xweş e. Rastî zor zor xweş e heval. Hevano walla em hatin me kebab xwe, me kebab derwîş xwe. Îja mesele çi bû? Hêla em rû neniştinî me hêla kebab nexwarî parê me dabû niza kê pere dabû. Nazanim wallahi be navê tu bû be navê nas. Wallahi nizanim. Dest xweş bî bira. Navê wî tenê çi bû got navê wî çi ye? Got navê rastî ye. Rastî eger tu vîdyoya me bibînî em rêz û silavê xwe ji te dikin ama xwezî me tu bidî tayê. Destekan xweş bî Em kaka spasî ji te dikin ji bo. Pêman xweş bû bidbînîn li nizîkewa biriya biman dîtbay ew ha nerojitbay. Erê vexwe. Bi rastî hem kebabê wan jî û xwe zanin min çend carî ji we re bas kiriye. Xelkê Kurdistanê pêwîst nine ku ez ew qas bêjim wisa mêwandost, insandost, insanperwer yanî bi rastî ez nikarim hed û hesaba di derkeve. Ez spasiyê ji hemiya dikim, hêvîdar im her dem her wisa bin. Em dîsa bi me re bin, em ê herin ciyê xweştir nîşanê we bidin. Em ên lêre we destxweşî lê dikim kaka rastî can biriya bim dîtbay zor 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 pêm xweş bû li nizîkewe bidbînim ewa li dilsozî li dilsozî xwe te li gewreyî xwe te spasit dikim be qurban te bim biriya bim dîtbay. Em ê ji her nazanim êstaka biraderman lêre heye bes nazanin welayî Kê ye her li mêşkê man ma ha? Erê be xwe. Her li mewjî me de ma kê pere da. Li meraqet hêştînewa. Çavê manî kaka ser serê min ser çavê min. Spasî ji te dikin ji bo ew tiştê bi vî ciwaniyê gelek spas me tu bidî ta yê gelek xweş ba em herin da ku em henê kî derê. Bi hev re bin. Xwişk û birayê delal spasî ji we dikim heta daviyê ve vîdyoya me lîn hîrê her wisa em gihîştine beşa dudê vîdyo. Eger hûn nebûne endamê rû bibin endamê rûpela me beşa vîdyoya me ya sêyê bê îro em bêxal in benda me bin lê belê bibin endamê rûpela me da ku hûn beşa me ya sê jî bibînin. Eger hûn fikrê xwe ramanên xwe ji me re binivîsin derheqa vîdyoya me de ez spasî ji dil û can we dikim. Eger hûn bibin arîkarê birayê xwe birayê we dil û can yê xizmet û rêz û silavê xwe ji we bike.